Guhdarên Hîvî FM yên delal ez Xîtam Yûsif were me di koşeya teknojiyan de û mijara xeleka me ya îro li ser ropela Facebookê ye û bi taybetî ku gelek xelk ropela xwe ya Facebookê divekin û dibînin ku nivîstiye li ser ropelê hesabê te hatiye xirakirin. Çi sedema vê kêşeyê ye? Wê niha Mihemed Seyid ji me re biaxive li ser vê kêşeyê. Ev mişkileke gelek alem û lolwatê tên hesabê xwe gove dikin dibînin deyna hesabê te sekiniya yanî te me tatîl hesab. Ev sebeba înî ewil ku mumkin e ku tu talebatê sedaqa ji ji gelek alemê re dişînî ku tu wan nas nakî. Ev nas siyaseta Facebook întîhak dike ji bo lo hezar dike. Sebeba duwa ya el exleb ku jê ye bîkûn gelek alemê bilax ser hesabê te kirine. Tê bê çilo yanî ez ê ji te bê bîkûn an mesela ez û û te mesela em ji hevdu aciz bûn û bîkûn te xeberek gote min û te min hezir kir mesela tu hej min nemayî xelas fikra te tu ji min xelas bû ê me ji te qeherî me ez ê tişkî bi hesabê te bikim ez nikarim tişkî ji te bikim ez ê tişkî ji hesabê te bikim bîkûn ez ê werim îblaxekê ser hesabê te bikim û ev hesab meselen ev şexs berî heyvekê mir ehlê min e û ez dixwazim vê hesabê rakim ev siyaseta Facebook de heye di îblaxê de. Ew ez bê ev şexsê anî siyaseta Facebook întîhakê nûbere vê hesabî hezf bikin. Ez ê çi ez îblaxê ser hesabê te bikim. Ez ê bêjim hevalê xwe êdî ber hesab îblaxê ser hesabê te bike êdî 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 ez ê geleka bibê şixulê 60 heftê hesab îblax ser hesabê te bû wilo hesabê te jî tê etlandin. Mumkin e bigihê sedî jî sed îblaxî û mumkin e Di 20 îblaxa de hesabê te werî sekinandin. Yanî ev tişt cem fê eleqe em nizan tişkî. Em zanin nû îblax di hêlê hesabê te werî sekinandin. Mumkin e di heyvekê de werê girtin, mumkin e di 15 roja de werê girtin û em nizanin. Yanî bi kûn te hej me nemay, tê bê wela hej me nî tê fece te têkeve hesabê xwe tê bînî ava hesabê te hatiye girtin. Ha ev sebeba yê naye. Guhdarên delal em gihan li dawiya koşeya xwe û em bi hêvî ne ku hewa hin sûde ji vê xelekê girtî bê. Heta xelekeka din hûn bimînin di xêr û xweşî de.